Feqî nizane bê çi diqewime lê texmîn dike ku ew ê tûma serê wî xistibe teşqeleyê. Çimkî Teyran jê re gotibû ku ew ê tûma li te xayîn bibe. Ji tûma û peyva Teyran pê ve texmîna tiştekî din nedikir. Wek kesên ku haya wan ji tiştekî tune be lê derewek lê hatibe kirin. Ya jî gunehekî ku nekiribe ketibe hustan, bê tevdîr û bêçar di nav zilamên mîr de dimeşiya. Ji ber ku ne li benda tiştekî wisa bû, ji xwe şaş bûbû û xema ku bê ka ji bo çî wî digirin û dilê wî tengav dikir. Xweş zanîbû ku ew ê hêrs wî dernexîne rehetiyê û ew ê wî ji nav lepê van kesana rizgar neke. Loma dixwestin hêrsa xwe hevsar bike û sebrê bikişîne heta ku sedema wê girtina wî zelal bibe. Bi her du milên wî girtibûn û ew dianîn hinda mîr. Gava ku gihaştibûn cihê ku konê mîr li vira hatibû vedan, Wext gihaştibû derengê êvarê, wextê ku ew anîn hemberî mîr bi xema dilê xwe û bi nêrînên ku pirs jê dibariyan sekinî li mîr nerî. Xwe da benda wî ku mîr tiştekî jê re bibêje. Tuma lê nêrî ku erê vaye feqiyê wî ye, çavên wî biriqîn û fireh bûn. Xişxiş ji kon anî û hêdîka got, Mîrê min ev e, de îcar ber nede ez benî ku ku tu berdî bi încilê ez hew elaqeya xwe jê jê tînim û êdî te xazîne jî nedît. Wextê ku mîr ber bi vî ve hat û qenc nêzîkî wî bû, dilê feqî qenc kete cih ku ev ji tûma lê ketiye. Çimkî ferq kiribû ku di kon ve kon de yek ji yek tiştinan ji mîr re dibêje. Yê ku xwe ji wî veşart û bi mîr re dipeyive ew ê ji tûma pê ve ne kesekî din bûya. Di dilê xwe de got, Xwedê ji min û te re mezin e tûma lê zêdetir zêde kir û got, Lê belê dinya bi dor in, guh li geh li jêr geh li jor in. Min û te nobet bi dor in heta zemanê firsetê. Lê belê dinya bi dor in, geh li jêr in geh li jor in. Min û te nobet bi dor in heta zemanê firsetê. Mîr Feqî Mihemed, tu bi ser çavên min re hatiyî, rûyê te tal e, nêrînên te nexweş in. Xema nexwe ji bo xêrê min tu aniye vira. Mîr pereyek dirêjî destê wî kir, feqî ji şaşwazî li pereyê ku di destê mîr de nêrî û jê mecbûrî pere ji destê wî girt, mîr mîr. Niha tu birçî ye feqî hêja, here serê here ser mewlûdê. Feqî zanîbû ku mîr ji bo ku ew werin li mewlûdê bixwe wî nagire û nîne vira. Deng ji xwe neanî û nepirsî bê ka çima ew bi vî awayî anîne vira, hat û xwarin xwar. Piştî ku Tûma ji mîr re gotibû ev e bernede, mîr ferman da ku mele û feqîyan din giştik dikarin herin. Ji bilî Feqî Mihemed feqiyên din, mele û alîmên din bi meraqa bê ka çi diqewime ji wira vediqetiyan. Lê kesî newêribû vê pirsê ji mîr bike û dilê xwe têxe ci. Ji dêvla vê şikuriyê xwe anîn ku ji xezaba mîr filitîne û duayên wî duayên we xwe dikirin û diçûn. Mîr nêrî ku vaye feqî xwarina xwe xwariye, ferman da ku feqî bînin hinda wî feqî anîn huzûra mîr. Mîr got, Feqî, dibêjin xezîneyek pir mezin di vî çemî de heye. Ma bi te ev xezîne bi ku de ye? Feqî got, Mîrê min, ma ez feqîrek ez feqîrekê Xwedê, feqîrê Xwedê ji ku zanim? Bila kesên ahlê ilmê li bin lê binerin û bibêjin. Li ji meleyan bipirse, ji şêxan bipirse, ji rimildaran bipirse. Ma ez feqîrê Xwedê ez çi zanim xezîneya te di ku derê de ye mîrê min. Tu vê pirsa giran ji min dikî ku ez nikarim ji bin rabim. Mîr û feqî gelekî li ber hev dan, feqî mîr qaneh feqî mîr qaneh kir ku ew bi ew ew bi cihê xezîneyê nizane. Mîr ji kirina xwe poşman bû û jê re got, Here here feqiyê delal, tu bi ser çavên min re hatiyî, min tu aciz kir û heta vira betiland. Heqê xwe li min helal bike. Tu ma di kon de li wan guhdar dikir. Gava ku dît mîr feqî berda û vaye feqî diçe got, Mîrê min bernede bi Încilê tu berdî ew ê xezîne hew dît bang li wî dike bike bê bi fen û fûtan xwe ji nav lepê te xilas kir. Mîrê min bang lê bike ew ê bibêje. Heger negot wî bişîne hefsê, tu wî berdî, te xezîne hew dît. Mîr serê xwe bi her du hêlan ve hêjand, keserek kur kişand û carek din got, Feqî ka were vira? Feqî vegeriya hat. Mîr careke din got, Feqî ji te dipirsim ev xezîne di ku de ye? Tu xwe li xezîneyê datinî ji çavên min nereviya. Ka bibêje ji kerema xwe re, heger ku tu nebêjî ez ê te ceza bikim, tu bi kêfa xwe yî. Feqî got, Mîrê min, ma ne min ji te re got ku ez cihê xwe jî nê nizanim. Ji meleyan, ji şêxan, ji aliman, ji zaneyan bipirse. Ez feqîyekî nûh im. Bi dû ilmê ketime û di van deran de derketime. Ma ka ez ê çi ji ku zanibim bê xezîneya ku tu qal dikî di ku de ye? Mîr jî zilamên re zilamên xwe re got, Wî feqîyê bigirin û bibin biavêjin hefsê. Destê feqî girêdan, bi milên wî girtin û ew birin hefsê.